Silava rêz bînerên hêja û xweştivî bînerên kanalê Badînan. Xweşhal û bexterên di xelkekaniya bername gund û jiyan de careka tir geşîna hevdu ve. Evroke em li gundê Zêravin lê devera Surçiyan. Bi vêya çandê ku di evrika xwe de bişên xizmeta bîneriya hewayên hêja û xweştî bikin di nava vî gundî de. Heyla kinê heyla kinê heyla kinê li min ê Gel biranwer qedeşa dibêjin singo memkê delalî kê dilê me hatiye ser dikanê Hesen kê û bat malê firotinê Dêkî min extiyar e bê te qareqa tevran û bêra dayê li veşartinê Kalekî min ê babayê emrê wî 640 salî dayê li ber mêrinê. Bê şeşe qisma mê me hene deyndar deynê xwe ji wan dixwazin hatinê li hînkêrinê. Lawikê me evdala xwe dê îsal ev Her gundekî xas û taybetmendiyê di xwe tên li ser zîraetê. Li gundê Zêraf lê devera Surçiya ku di nava vî gundî de gelek newên berhemênanê têne bikarînan. Mamoste Salar êk ji kesatiyên gundê Zêraf bû me behsê berhemênana diketin. Hûn dest bavê piçaxkî bavê jinê weylê. Kinê kinê Bê weylê kinê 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 divê adê rebenê li dinyayê çima min adinê. Berî zîraetê ev gundê bi taybetî birinc û genm û co û ev projeyê zeytûnaş wê lev gundeyê me damezrandê wextê sala 2012. Efwen 2008 me wê hîna damezrande emrê wê 12 sal e. Zor corê zeytûna wê hene, hene taybet in bo zeyt zeytûn bes ev new'a yê me bo her dûka bi kar têt. Rêja zeytê 12 li sedê heta 14 li sedê tête berhemhînan lev projeyê. Bes herçend e meşakilê me gel ev projeyê hewin zeyt zeytûn li xêr li Sûriya daxile bîtin û kualîtiya we îhtîmal e kêmtir bîtin û si'ra wiş nizimtir e. Tesîrê li bazarê ev zeytê eketin. Hem ev zeyte wê hatiye fehskirdin û kualîtiya wî berz e û û çi sexte û hîle nahêne têkirdin. Em dawa kein yanî ku her tiştek li Kurdistanê bête berhemhînan kontrol kualetî bo bête danan eger kualetiya wê berz nebî daxil nebîtin çunke xelk tûşî meşakilê tenduristî dê bîtin. Ev projeya bîdayetê me damezrand be ava ava tenqîtê me pekar hîna bes wextê dar emrê wan mezin bû neyntwanî be tenqîtê mualece bikin hinûka em avdaneke mubaşir edeynê û heyva neh û deh em ava wan kimikin da rêja zeytê zor bibît. Û berhemê duê yê giring lev gundey zeyt birinc e. Birincîş bi şeş heyva tête berhemhînan û kualîtiya û geleke berz e û ava pekarhêner bo ev birincey ava kaniya. Çunke me hezekeyn xelkek bizanît ew birincê li Akrê tête berhemhînan heme hewnê ku li bo berkaniye bête întaz kirdin. Çunke av di esasekî muhîm e bo birincê. Heke ava xirab bête pekarhînan enasirê pîs û çî nêterata dê zêde bin û ew ev birincey bekar bînî dê tûşî nixweşiyê seretanê bîtin. Îza muhîm e zor Ku wextê tu birincê îxtiyarekey di çî new'a birincê kire, new'ê avê muhîmtir e. Çunke xaka Kurdistanê hemî muehel e û cahiz e ku birinc lê bête berhemhînan bes muhîmî av e. Belê. Seyda çend cûrê birincî li vê re têne çandin? Wela birincê şeşmeyî pe zorbe lêre yê şeşmeyî tête pe întazkirdin û pe şeş manga teqrîben kamil e. Bele hin kengî vî birincî çînin û hin kengî dirin vî birincî? Wela em el ekser yekî pênc heta dehî pênc em dest pê dikin û heyva deh 11 tête hazir bûnê û tête berhem. Birincê xwe yê dirî. Em henoke birincê xwe yê dirû û cahizî şe xelkek difiroşitin û. Ev birinca bi rêka şitilkirinê ye yan jî bi rêka tovî ye? Na wela mubaşir tovekin. Eger xwe bête şitilkirdin baştir e. Bes ew ecîze hişt û nehatîne pekarhînan yê ku bo şitla têne pekarhînan. Hem mubaşir tovê tavênê û tête întazkirin. Mele. Ev sala li bêjin berhemê birincê çawa bû li vî gundî? Wela zorî baş bû. Gelek berhemê wî zêde bû gelek. Teqrîben cihê donimê îhtîmala Îhtîmala du tan û nîva şî birinc kirdî. Ew çi xasiyatên ku li dev birincê hewe di nava vî gundî de dema te gotî xinde xasiyatê di ser birincê heyîn? Bes new'ê avê muhîm e bo ev gundey. Ava lêre tête pekarhînan aveke sirûştî ye yek kanî ye. Ne ya rûbarê ye û ne ya zê ye. Ew ava rûbarê mesadirê pîs têne serê. Heke bêne pekarhînan bo birincê Tesîreke tesîreke li ser tenduristiya mirovayetî dê peyda ket. Bes êre ava wê a sirûştiye û a tebîiye û hatiye têzkirdin gelek cara aveke bê enasirê xirab e. Belê. Wekî dir sê de bijin hin çil vî birincî dikin, hin bi her bi xwe têlên an jî hin firoşin. Wela rêjê çê her felahek bo xwe têlî tin çunke xwarina sereçî lêre birinc e û nîzbêk ji bo xwe firoşî tin. Belê ji bilî birincî û bêjin zeytûna ye wekî dir hin çi Wela genmiş teyde lêre mesaheteke zorîş genim tête berhemhînan. Genm û co bes zorbe genim tête întaz kirin. Belê. Em niha bêjin nav darê zeytûnan e. Ev dare bêjin we kengî çandîne. Werîsan boçî heta nike û ev zeytûne neçînîne? Seyda me zeytûn wextê 2008 ev proje me danay. Ev emrê wî teqrîben 12 sal e. Bes em zeytê zeytûna em nakeyne tirşî lêre. Em beyne mamela ranî bo zeytê zeytûn. Li wê rêş memeleke geleke ve pêşketiye û fîlter û tiştê wê heme standarê alemî ne. Em beyne memelê dikeyne zeytê zeytûn û em difiroşin. Belê. Çend bijîn corên darê zeytûna hene? Wela sêde zor cor hene. Hindek hene he taybet in bo zeytê zeytûn. Ew lêre me nîne. Ew rêja zeytê li wê rê heta 37 li setê çîtin. Belê. Wekî ya diyar ku bijîn ev zeytûne zeytûneka bîladî ya bi taybet hê te bi karînan bes bû zeytê bi xwe bi xwe. Belê ev zeyt ev ev proje hikûmetê bo me dar hînan. Em eş xizmet lê kir teqrîben ve 12 sal e û hişt û întacê wê negeştiye yanî 100 kîlo 150 her darek. Teqrîben par 70 kîlo her darekê întac hebû. Belê. Seyda kî zeytûn ya baş e ku mirov dikete zeyt ya reş ya zer ya şîn? Seyda ya kesek wextê tu bey bo zeyt zeytûnê rêja zeytê gelekek kem e. Teqrîben dê bîte şeş li sedê heft li sedê. Bes ew bo dermanê tête pekarhînan ew yê kesek. Wextê kesk û reş bît yan reş bi tenê bît rêja zeytê zêtir e bes new'ê wê ferq e yanî bo dermanê kualîteya wê kemtir e. Belê. Tu nabînî eger bêjin em îhtîmalê bidayne ser berhemê xwe yê taybet dê baştir bîtin? Seyde gelek baştir e bes meselen ew yê da tebî seytere hebîtin, kontrol kualîtî hebî û ew yê Sûriye wê daxile bîtin. Meselen ew zeytê daxile bît li Sûriye. Bi si'reke kêm tête firotin, em neşên munafesa wan bikin. Yanî ew kîloyê bi 6000 e difiroşît 7000 e. Bo me lêre dernaynî heke em bi 6000 e bifiroşîn. Li ser me zêtir e. Bele. Avdanê te we çan e Seyda? Wela Seyda bîdayetê ew çar pênc salê ewilî me îtîmad dabû ser tenqîtê, bi sondeyê tenqîtê. Bes vê dûmayê wextê dar mezin bûn, Pêtiviyet û mesela avdaneke rey kamil bidê, ew îş îley mubaşir nebî têra av nabît. Belê. Wekî tîr bijîn ji bilî darê zeytûna darên fêqî çi darek vêre heye? Wela sêde lêre hinar û jîrîş hene bes pewe rêjê ne yanî ku mirov biçêt yanî bibêt hindey zor ew yan bajêr pê textiyê ketin. Bes bo îstîhlaka gund wê hey. Belê. Anku bêjîn berhemê zîrava li devera Surçiya bara pitir ser birincî ye. Birinc ye belê. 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 Belê wekî tir çi heye çi tiştê dîtir heye nava vî gundî de? Wala seyde pe nîsbet zîraet birinc û genim yanî sereçîne lev gundey û birincê pe taybetî taybetmendiyeke xasî şi we hey li devere Suleymanî tên mubaşir lêra kirin û li Hevlêrêş. Çunke bawriyan we hey ku ava û xaka û baş e bo birinc û çi Enasirê xirab tê danîne vê avê. Belê tu nabînî gele new'ê birincê derketin yanî tê şewî ne birincê kurdî bîtin. Belê belê seyda hindek new'ê dî hene meselen wextê bêjnê tehalif yanî wextê ew duel tehalif feze hind ew new'an wê hînay ew lêre hekim bekar têt li menteqa Akrê ber bîrê îrtîwazî ew zor tête berhemhînan û si'ra wiş kimtir e û kualîtiya wiş nizimtir e bo xwarinê. Seyda ev êşê ser zeytûnan êşê ser birincî de tên çi êşek ser de Wala Seyda êşek ku hey bo birincê em lêre dibênê agro ke û kî new'a seretanekê ye. Hema qit'ê xir teflîş kete xiraq ketin. Berê her kete xiraq ket ber hemê keskatî lê namînî û heta vê gavêş em nizanîn yanî çi dermanî heye yan ne. Muhendisê zîraî çi behth û tişt ser nîne û çi îrşadat yan nedayne felahê me ke li ser new'ê toviyan li ser herdiye Yan li ser zor tov havêtnê ye yan li ser çi tişt ye me melûmat se nîne. Belê. Seyda wek zeytûn jî bijin gelekê ten dema ku zîraetê zeytûna diketin, dibînî dî zeytûna xwe kezê xîtin dê qut ketin. Bizabit wê. Boçî welê dikin yanî sebeb çi ye boçî qut dikin? Seyda wala ke tu keza xe neke yanî ew taqa ew av û tişt xir dê bo wa Fer'a çîtên yê bê şor yê întaz nebîtin. Îza her du sale salekê yanî sê sale dê carekê safî key binê wan hem dê bo tas ewa wêj hezmê wêj dê meztir bîtin û întazî jî dê zortir be. Ez rabûm çûme Cizîrê mala Şêx Mihemed Qedî dayê min tobe kir. Sê salê min wê qediya min got balay bi tevê tizbekî wayê Sofiyayê min peyde kir. Sê salê min wê qediya min bêriya kambaxê gundê malayê bavê xwe kir. Ez da geriya me li ser gundê mala bavê xwe serkaniya binya mala min destmêj girt û kar û barê li mêjayê. Belê bîneran, ew giya li pişt min diyar ku dibêjinê dîha birincî û dîha komkirina giya ji bo werzê zivistanê bo terş û tewalê. Mam Cehfer êk ji kesatiyên gundê Zîrava bo me behsî çawaniya komkirina vî giyayê diketin. Silav nekir hingî derî gundî malî cînara henekê xwe bi min û te kir. Herçî kesê derdê mehbetê dila nizanê. Yadê wela min ji tab li ma safî mirî de min zêde kir. Ax weylê. Mam Cehfer eva niha dijin dîha bi hima birincî. Em bo çi hevê bi kar tînin? Ew li bo welaxa. Bal ma birincê li bo welaxa tînî. Zar û bara sibiyana tajoynê berê serê rojeke baran wî tajoynê serê ama sizvîr û tişt nîne. û herdeke xirê ziraatê tê te bît ziraat. Zaka cêşî ho nebî lê hewên sizînê lê hewên. Herê wala. Em vê bêmên kengî bi kar tînin? Hande za lêr û va hetan kin û za ga baran hatin dê wela xwe kene serê. Bele. Erê wala. Bele. Em çanda çê dikin Mam Cehfer? Werhan za her kesek pê çê bî çêken dika pê çê nebî her çê nakin dika şert pê çê bû. Êk û yek çêkin ma çend çêkin. Bele. Erê ku dîk. Em bo ajalî vê dî çê dikin? Belê wo wela zêdeyî mesela badî alî çê ihtiyacê rojê te ajoynê serê baran bî tiştek bî. Bele. Sibiyana gaşe te garanege tê ku. Erê wala. Ev giya heta çi dem dê kesek bîtin Mam Cehfer? Wellahî heta xelas bî herî ho bî her ho hişik bî hende sî ew spîna bî te. Yanî her di wekî xwe bî. Her di wekî xwe bî te xelas bî. Bele. Erê wala. Çi cure giyayekê dîtir hin kom dikin hosta? Walla bes ema vayê kenê nixwe xaçê çay misa çi wê ketê ciya barê ketê. Bele. Bes ema île balmê kenê. Xelkê vî gundî xir yanî vî karî dikin yan jî tenê tu vî karî Na wallah ev gelek ew lê dine ziwan min ha wê yek du ke dîne du sê sê sale jî dû lêre ne. Belê. Hêza amî ji min lê nadin rastî. Mam Cehfer me behsî hindê bike ev bêhma birincî kang vî giya ji kî ve tînin hin çi dem kom dikene serê çend kes harîkariya te dike heta tu bişê vî kom bike. Wala za hesab pê sê bûne hindeke wahî pê şeş neferek li harî bûn hindeke wahî du nefer bûn hindê sê nefer bûn hesab hîsan hebûne. Mele. Erê wala bal miş ya birince ku derasê lê da û dirû qezepeke dê mînî li wê dê zat ka jî tu mecal hebû dê silbû xwe xirkê ve hînê kê dî. Mele. Erê wala. Hin çend kes harîkariyê ku dike heta mişê. Wala zama dûnê sê bûn hem roj sê bûn erind. Mele. Erê wala. Wekî dîtir bêjin bo çi yanî derasê durmandriyê paqij dikir an bijîn gêsinê terektirê durmandriyê paqij kir bo çi? Çito? Bijin bo çi yanî terektirê durmandriyê wê paqij kir. Ber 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 da da welax îstirahetê lê bikin wextê xwe têran xwe xwe li herdib din. Mele. Erê wela. Wekî dîtir bêjin hindê çawa vî girê den vî giyay. Wela zehar bes dê havîne serê ku çar midewr ku baran nexwe mesela pastin û û naylonê şêx ne serê zistana ji mesela av rêjeyê wa hey na tar nabî. Mele. Ber hindê welê kenê. Mele. Mam Cehfer hin kengî vî giyay bi kar tînin bo ajalê? Wela henûke baran bên za heta buarê dê berdin ser buarê şend de xelas. Bele. Çend mînî tine ev giyaya? Wela heke ne sojin û mesel welax nexwin û 15 sala yê diyar ho mînî. Bele. Herî wela. Wekî dîtir bêjin çilî bir vêre heye hin çi ne çilî bû? Nexêr vêre çilû niye. Çilî nîne li vêre. Nexêr. Ne cewareke ne çilû bes ev dê balmana ke. Bele. Û ev bêjin ev bêhma birincî yanî têra ajalê hewa diketin yan jî. Ama yanî alî ku hene reîsî ev îhtiyacê zêde. Belê. Erê wela. Te çi te pas heye te ev xwe bi xwe? Nexêr wela xin. Te nîne? Na wela min pas nîne. Yanî ga çêl te tişte hene? Ha çêl min hene. Belê. Wekî tir bêjin berhemê hewayê çawa yê spiyatiyê? Wela bila za spiyatî hesab cêrê hebûna çêya çê min ziwirî ye. Hindeke bahane anî mastê xwe, hindeke wehî şîr û tiştê xwe firoşin, hindek rûnê firoşin. Hindek meselen keşk û tiştê lê firoşin. Herî wala. Hindek herpa şîrînê firoşin. Hemamê derketin cot dilo yeman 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 Hemamê derketin cot dilo ez mêvanê te me Herekê xeberek got dilo yeman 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 Herekê xeberek got dilo ez mêvanê te me Ya biçûk dilê min sot dilo yeman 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 Ya biçûk dilê min sot dilo ez mêvanê te me. Belê bîneran her di nava gundê Zêrav de lê devera Surçiyan. Li gel mamosta Havêrî bi mebestê bijîn gunda biketin ka jiyan gunda û bajara we ku heve yan na? Seyda mêvan gelek bi xêr bên ser serê me ser çawa. Taban heke mirov ez behsê cara bikim ez yew zemanê nîme ku bibêm cara hoteve bûa dexwe jiyana hin jê çitove bûa. Wê cûrê bû ke jiyan cara li gunda geleke ciyawaz bû tegeya hinûka ev serdemê. Dîsa heleke dî jiyana hin jî ya gunda zor e ciyawaz bûa tige jiyana bajêr e. Bes hinûka û tu veniye hinûka xewî ciyawazî nîne te beyna gunda û bajêr e. Çunku cîhan peam wa bûa û çi bê gunda çi biçûk lê hatiye ve. Cara lewanê lêre he xirek Heyvê de xwe salê du hela sê hela çûne şarê li bo huzr û hacatê xwe wane qetandin. Bes hinûke o tuveniye. Têkeliyeke zortir yanî kiraneveyeke zortir wa çêbûyî. Xelek zortir tiştê bînî zortir tiştê zanîtin. Belê. Heke em seredana bêjin di nava gundê hewe de bikin, dibînî piraniya xanî di gundê hewe asar in. Yanî hêşta şînwarên gundê kevna lê diyar in. Tebîî piştî jiyana alemê li yek du saleke xweş bû xerçî ev xaniyê qedîm ke gund pê meşhûr in xanî axiyan pezî hêştin. Xerçî xaniyê hinûka kirdin yê konkrîtî. Bes gund de jiyana gunda ji here we tove yanî tiştê hota ve dê her lê mînî da ku biçi bê sîmayê gundan pê ve bimînin. Min ê vê tişteke dî jî bibêm. Nisbet gunda ferq çi tege bajere vê gavê eke tu dên kê hind ferq nemaye nahiye hat û çoyê. Yanî xelk wextê çî li gunda çon li bo bajere we ye bes. Dê welê gelek hele me biradera cûlê wî xasa wî li Ewropa li xerbê jîn ebên xerçê dewlemend hinûke xwe dite gunda. Lebe çi? Çiku li gunda jîngeyeke xawîntir e, jîngeyeke hêmintir e. Eger xizmetguzarî xirlê bin, felaheta xwe biketin, Îhtîmal e gund li bo li bo mirova baştir be. Belê. Ez her dawê pisyarê ji te kem ku bijin van çend salê dawiyê de ku xelkî berê xwe de bijin gunda û rez û baxa avadan dikin. Bo çi yanî? Û di nava vî gundî de bijin xelkî seredana vî gundî kiriye yanî? Yanî mexseda tu çi tov ku? Yanî bijin xelk li bajêr e careke tirê qesta gunda dikene ve. Ekîd ew ew tiştê û tov lêre he rastî nebû çimku lêre he çî çoy li li bajarê bûye xudan kar. Bes xerçî lêre hem may lewanê zor bir lewan muwezzef bin. Di sehndiş ra felahetê li bi xwe kin jiyana xwe bi şikirçî baş terî ve bin. Seyda hin ku weko bêjin mamostayê di gundî û herîsan hem cihêlê di gundî. Hin ku wexo cihêl digenê ku du pişî dama hewa xilas bit. Hin behsa çi dikin, hin rojan di xwe ça di nava vî gundî de diborînin. Xwedê li gunda ekîd peywendî komelayetî zortir in, baştir in. Çunku bi hukma wê gund çi got kiçken e, biçûk in mirov xirî ku due nasî. Têkerêke zor ya yê ku due keyn. Dîsa hawkarî, hawkariyê zor yê ku due keyn. Wekî bajêran ye ku bê xerekî yê ku dû nenasiyan gelek pirsirêk da neçîtin. Ber ku li gund ev tişte zîndî ye heta nû kişî berdewam e. Ez de bijin ev zeviyê niha vê alî ev zeviya xir yanî tu bi xwe bixwîne di gundiya bi xwe bixwîne. Berê ayê xerçî gundine xudan mirkane û êtê daniş meselen li bi xwe pe kar tînin faydê li bi xwe lê bînin û xudan mirç cîse her faydê lê bînît. Wek îtir bijin wextê dewam nebîtin hink wek ku bijin cehilê di vî gundî hink seredana vara van çûl û çiya dikin an ne? Ekîd erê wela lev zirûfey xas lev zirûfey mirovî muhtacî hindê ku bisite çola car û bara ciyê çihê min hebî sirheteşê lê bikitin. Piştî dewamê zor cara çîn ev rûbara me hene cî xoşî wê lê ne zê mezin hêra têtin eçîtin ciyê geştyarî xoşî wê lê ne ku mirov biçîte wê dê û enwa werşkar le'bê dîke çî bibê taîre û hindek le'bê dîke me keyn topane lêre saheşîn waye muxleq. Cihêr xwe pê xafirînin, meşgûle bin baş. Belê. Ew cehelê di vî gundî de bijîn ev ê tu têkelî awa dikê sebet xweş in yan jî. Ekîd erê wela xerçê gunda nabin piço nabin bes daîmen. Ekîd yanî xerçê gunda bi hukmê ya wey bi hukmê wey çunku yê ku duenasin tebîetê xerçê gunda yê wito ve yanî Zor bibêy mêvan dost in xwe te kesiyê geynîn her li nav xoş gelek lêk nêzîk in îlaqet yan te gerek wê hene. Peywendiyek komelayetî ekîd zor zor bihêztir in. Çunku xerek gelek hela dilcûyn lê bît xerek dê te bajêr re dibêt kes piş kes ha gele min niye cisme ve mala xwe nav xanê xwe kes îlaqe bi min ve niye. Ev reng hindek layenê silbî û îcabî jî hebin herdu. Dibînî gera cara bijin di bajêra de yanî bira digel birayê neavêtin yan dey gel kiçe neavetin yan bav gel kurê neavetin. Li vêre yanî kemî nêzîkî hev in. Ekîd. Ekîd ema gelekî nêzî çiyê çîn xirê ku duwe nasîn. Zele xoşî û nexoşiya te gerek de abin. Belê bîneran her di nava gundê Zêrave de lê devera Surçiyan ji komeka mamosta werîsan xelkê gundê ku em li dîwana wan e ji wan ji mamosta Reşîd û me behsê dîroka vî gundî diketin ka dîroka vî gundî kengê hatiye û herîsan ka ev gunde ji kevin de li kî ve bûn û kel kî ve. Seyda eger em behsê dîroka gundê Zêrave bikin lê devera Surçiyan ku gundê we hevsinûr e li gel Hewlêra paytext. Belê. Belê. Hela bere pêş bi xêratina wa kir û kelana wa. Gundê Zêravê gundekî zor qedîm e. Pêştir li ser rûbarê bû levleke berê xwe kamera berê xwe didê. Bes wextê taban jiyan ve zehmettir ket û desthilat alemê zêdetir bû. Li wê dê ava rûbarê enixoz bû. Êra got êra Serûkanî. Ewa li wê dê gundê xwe hewl kir li sala 47ê. 47ê ev zêrava hatiye avakirine ve. Veza bi nisbet navê zêravê du rîwayet hene. Yek e bê çinku dijî zê ava wê bilind e pêş wê çem e, ava wê zêr e. Her li gunde heta ez te ser zê badîne heme evî te birinc. Birincê zêravê ji teban li axleb menteqê Kurdistanê meşhûr û binavûbang e ku xweştirîn birincê Kurdistanê ye. Wextê xwe teqrîben heta şêst heftê mala lê bû. Bes zemanê wextê çî serdemê çî koçkirdin berew bajêr re hebû. Belê. Alem so bajêr re halîyen teqrîben 45 mal wê lê ne. Belê. Halîyen nûke bijîn 45 mal dima. 45 mal wê lê ne belê. Û dike binda çend mal tê de bû? Wela nêzîkê 60 mala bû. 60 mala bû. Belê. Belê. Eh. Belê. Sêda navê vî gundî ji kî ve hatiye? Zêrav Nabim li ber du du sebebe yek ava wê zêr e. Yani çimkû birinc lê tê kirin ev birince ji alim pe zêr hesê bike. Ya duê lêre cihekî eserî wê heye. Miletek wê lê jiyay paşaya wê navê Zorav bûye. Wê hindeke bên li ber navê ew paşay navê wê Zorav û bûye Zêrav. Ev her du rîwayetê wê li ser hene. Mekteba êra sala 1950 hatiye vekirin. Evê dua hikûmetê kirde talîm îlzamî. Ema lew ser dime Şêxê gunde Şêx Sedruddîn gotî ta kirde talîm îlzamî. Her kesê çî ji kurê xwe nerîte mektebê dibê bar ke. Yanî hin jî talîm îlzamî bû li Zêra de. Bo çî wa dikir Seyda? Gelek keyfa û pe xwendê te zor zor însanekî yanî qewmî bû. Heze kirdim ev milete hejare bo fêra xwendewarî bibî vê pêş bikevî û dinyayê bibînî û xweşiya dinyayê. Biza en jî mektebî ne heta hindek wexte jî bînayet nebû xanî xwe da mektebê. Xurfê jî li xanî xwe da sala paştir du xurfê li mala xwe danê. Xwarina malima wan ji me ne li ser mesrefa û li mala wî bû. Yanî me mecbûr bûn bixwînîn tu bi île me xwendibû sa îlaz nebû. Yan tu me bar kirdi yan me xwendibû. Bi zelbe wê hindê enoke gelek me dersoyê kuliya wê hene la tibbê bê hendese zor ew dike mamosta. Wetiya diyar ku bijin gundê hewa gundeke rewşenbîr e yanî gundeke qedirgir e yanî xir mamostan e. Belê mamostan e roşenbîr in zor beşan ewî ne tayîn jî nebûbî xudan şehade ne. Belê xudan şehade ne. Şadê kulya û xirîzê şeşê ne û xirîzê meadan e û yê kulya tê yanî zor be zor. Belê. Sedam behsê pêkve jiyanê bi kent kevin dat nava vî gundî de çawa bûye, çawa nebûye? Xwedê Seyda. Wextê seredana, Xwedê Seyda wextê xwe jiyana gundek gelek nexweş bû. Le bes ev sema ebû birinc. Mirov da dirûn. Yanî nayane zanî Ku piştê wî jî sanatir bene ser zoxînê. Jina bi piştê de kene piştê li pişta xwe li bene ser zoxînê. Ev birince xir bi pişta jina sofê wî dê. Pa birince girtin. Yani gote piştî şêş. Piştî şêşê pekir duayê fêr bû pe dewaran çêşava. Duayê zemanek de terekter hatine derê. Terektera herdê birinc çêra û birinc her pê çêşava. Û li ser li ser zoxînê jî cêre hene kir. Mi terekterê. Yani ev şor zor zor sana bû. Piştî ji wextê derasa hate derê ew her alemê îstirahet kir. Pe terekterê di da çînê pe derasê jê dilo teva bi xweşî îstirahet kir. Belê li dev me dibêjinê li badînan dibêjinê derav. Yanî em dibêjinê derav dema ku bijîn birinc dibene cihekî dihêrin ser aşî. Em ê bêjinê zoxîn. Em bêjinê zoxîn. Ah bes gelek zî şe bêjinê bêder. Belê hindek bêjinê bêder belê rast e. Belê wekî tir seyda bijin xelkê vî gundî dikevin da jiyan çawa dibire serî. Wellahî jiyana wan felahet û He merdarî hebû bi Seyda. Bes taban merdarî hêdî hêdî li nav so. Bes hezan û keş bes felahet e. Reskim wê hene bes felahet e. Wan ji birinc û genm û co û tişto diwene. Ew ê dike şinûke nima çimkî pir bajêrê mezin nok û nîşk û tişane nakin. Wê zêde bûy. Nakin lê gundî bes zehmet e. Bes birinc xwarina wan a reîsî ye û meîşeta wan jî ya reîsî li ser birinc ye. Belê. Seyda Kundê hewa bijin li aliyê rojhelatî kîşke û herîsa aliyê rojava kîşke. Hevsnûrê hewa heta kî Belê li sinûrê me li rojhelatê rûbara Gibêl ya bêne Gibêl li ava li Gelê Zinta tê te xwarê. Belê Gelê Zinta. Evê li xerîta Iraqê pim tê daniye salar. Rûbar te xerîta daniye bes evê rûbareke mezin e. Zistana hindî zê lê tê havîna ji çûn ye. Gundê Gêvîlanê do beşa kevna rojhelatê me. Belê ew rojhelat in. Belê. Li başûrê Zê Badîna du gundê ji were Sizê ne aidî Hevlêrê ne. Yek çemeke jor yek çemeke jêr. Belê yani ku gundê we hevsirû re digel Hewlêrê. Hevsirûn digel Hewlêrê. Li bi nisbet Bakur gundê Gomçê wê ev zûre hewna. Biz ev zûrê bênê baneban. Ev zûre baneban. Ev li aşe bênê Zûrê kurka û eva gomkê û li rojava ji xelane û serkew û cûlêr û ev û serte şû lev leyî dijî bilind e serte. Ev gund axir gundê Surçiyan e an jî bijîn. Belê belê mintiqa me heme Surçî ne erê wala. Xirya Surçi ye. Safî Surçî ne belê. Belê. Seda kevin da bijîn xelk dema ku kar wanî hatine gundê hewe we çawa seredan digel wan dikirin we we berhemet kevin da we kî vet bir ev birince. Xwedê seydê me zor be ne bir de Hevlêrê. Belê. Birince xwe me bir de Hevlêrê me li wê dê firot. Bêje karwan sê wan îştatin hermiyan tînan û ketk û zav mêj û cîz û tiştet û xoşnava lewle ratîna nêre li gundiyan li firotin. Bes her maleke ço bû jî mala wan bû. Dewaran de hewîne alîşê da dinê û dalê wê dinivî û xward û bi xêriyan tîne tiştê xwe da firoşin û dest neda. Yanî dema ku karwanî hatine gundê hewa yanî hermî ku tiştet wisa tîne. Belê erê wala Û çi pêş ve dibir seyda? Li batî genim bibird û birince bird û misal maşe birdin ewan kêf bi maşê tat. Tişto teviyane bird. Heta lev la ihtimalê me menteqa zêberê ji tiştê bo me tîne. Simaq û tiştê to tîne lew reşat li Îran firot. Hindek kelakira wextê berheme jî nebûwa mesel tiştek hatibûwa de berde çî li be çêşin. Berdine ev hirmîne ev berde da çêşin ev berdê de her girî. Heta berhemê û tatin jî de ew berde li bo li be birinc jî de ditê. Ev ev gorî nivêşe bû. Li batê deyni ho bû. Wekî tir bijîn Seyda şeva rokê te we çawa bûn nava vî gundî de we şevê xwe çawa dibirin? Ooh Seyda wellahî teb'en li gundê du dîwexanê mezin hebûn û çî medresa bûn li bo alimê alim Resulê rûnişt û li nav gundiş meselen da rûnên çîrok hebûn çîrok û tiştê serdemê zemanê ne jê re bi zor xwe li behsê dêwa û behsê riza tiştê wisa ecaîb bû gelek erê wellahî. Dawetê di vî gundî çawa bûn? Tazî di vî gundî çawa bûn? Xwedê Seyda dawet zêra ve meşhûr bû pe dawetê bi rastî ji bilî va gundana xwe re yanî zor zorî meşhûr bû ku dawetker in, dawetê ziwan ne kirdin. Tu çi gotin mirov rastî çê bê ema zarê şerê îmtîhanê sed wergir li bîrkariyê min û kure jî ew şêx e. Tesadufî Newrozê şekilê dijî Newrozê. Mesela ew heze kir ew heze kir îhtîfala Newrozê bike bes ew ziman kes nawêre. Hesta hinardî gotî wela bi sûka seto wergirti hinardî dû zelbê ji hîna û alimê xirkê kirî di daweteke weto bi hezeta hindê û îhtîfala Newrozê jî kirdibe. Belê wela. Belê Seyda bijin bara pitir deverên Badînan Dawetê tu dikevin da bijin têkel nebîne yanî jina cida dikir zelam cida dikir li vê re jî her wisa Na wela li mezbe têkeke heke zû da be ne nekir. Illa ti be têkel ba. Erê wela. Belê. Yanî dawetê di vî gundî dikevin da yanî her têkel bîne. Erê wela têkel bûne. Belê. Seyda wekî dîtir bijin dema ku ev daweta te te kirin we çawa berhevî dikir heke feqîrek gundî da heba we çawa piştevanî lê dikir. Wela seyda Nextê tewe çi bûn wextê kurek cayekî xwaz daye. Taban feqîrek li gunde bî îslamê zikat wî dane. Her kesek jî zikatê xwe neda feqîra. Bêje li bo wan jî fayde bû li bo ew ew ferza xwe ditîne ew ji li bo xwe îstîfade lê kir. Bes tazî me seyda qebihat in. Tazî li kevin de îhtîmala 15 roja, deh roja ew zare tazî xilas nabûn û teqrîben li gund ji exleba ridîna xwe nehatiraşî zilçi reşiyan te bere kirin. Bûn behsî hindek e bo çi di nava surçiya de dema ku bijîn taziyek bo çê dibîtin yanî ridîna xwe natiraşin, dikê reş dikenê, televîzyona divemirînin. Eva çi bi gote eva weke tege wan tege xwedanê mêrdî yanî hevxemê wan in. Bele hevxemê wan in. Bele. Bele. Wekî tir seyda bijin eger em Behsê gundên dîtir bikin dema ku bêjin. Taziyek bi malekê çi biba yanî xelkê gundî şekir bû dibir, ar bû dibir, birinc bû dibir. A rast e. Belê li vê re jî ev tişte hebî. Belê erê wela lêre eme para birdibû gundê cîranê xwe li bo mala ya nav gundekê tazeke bûa muxtarê gundê mesela da bi ya li henda para kom bikin û da dine bi malê. Li bo gundê ji me para birdin, birinc bir tişt û misaedat hebûn. Erê wela. Seyda Reşîd bîra te li cehîlîna te tit nava vî gunde te çi bîr hatin nava vî gundî de hene? Welahi Seyda heme tişt li bo min, heme deqîqe li bo min bîr hatin bi rastî. Min gelek keyfa min, gelek dilê min bi zêravê xweş. Ez bi sedirvîst me akir pişiya min kutî bes dê me bi zêravê. Erê wela. Seyda muxbera hewel kî ve ye? Muxbera me muştereke nabeyna me û Gomke û Xelane û ew her sê gundane ebêne girt qemer. Yani muxbera we xirê yek e? Yek e. Ebêne girt qemer. Belê. Li ser riyan got wextên got hatiwe li ser riyan got. Belê. Bes muxbareke we mezin bû çimkû halê me gelek kulê lê şardîne me. Seyda zibarê birinca çawa bûn dema ku we birincê xwe çandine xelkê vî gundî? Seyda henûkeş henûkeş ew ew ruha mişareke û harûkarî her we me lê re. Mesela derased li bo gunde çi hê, li bo mala çi hê Zihêrê gund heme dest harî. Belê yanî xwe çi neharî? Heme dest harî wê rojê soya û xelas kir. Her rojê li bo gunde çi, li bo mala çi. Mala çi. Belê. Belê. Wî demî wextê we zibaret kirin yanî çi sebet hatine kirin? Xwedê zake bê zimara wextê genma. Belê. Meqamê xweş ane gotin. Çi meqam têne gotin Seydo? Xwedê ane gotê bekreyî yanî yanî pe awaz jî dabê lev lay de ho dir heme vêk re dest ev lay û ev lay. Belê. Mezeke berdirêj va heme vêk re heta seran û gaz şelê de gaz yanî biryan. A meza piştî hincî çêşane ve bû dayne zoxînê û pe zenzirê heta hûr de kird û ev gaz pe dava çêşane bû wextî zehmeteke zor û zor li xweş bû. Seda riyê geşt û guzarî gundê hewa çi cihên guzarî lê hene ku xelk seredanê diketin? Wela za Seyda alem tê tir bi wa dev rûbaran in cî xoş in cî geşt û guzarî ne û ev her du kanî şî ku lew lê ke lew ley her du cî hene ku mirov bêtin li bo îsrahetê û ciwanî û xoşî bi rastî. Wekî tir Seyda ji bilî bêjin zîraetî jiyana hewa li ser pelewerê terş û tewalî heye li vêre terş û tewal pelewer vêre hene? Belê erê wela her mal nîye du sêr û sê sêr hene deh sêr wê hene. Li bo xwe îstîfadeyê lê dikin golke lê firoşin û şîr û mas û tiştê oto îstîfadeyê jî zor lê dikin. Riyê xizmetguzarî yanî hin tirazîne sîstemê hewe. Wellahî Seyda ez zanê çi ye mirov rastê bê şara ku li bo me çêkirde ke bime tu îhtîmala li li Tehranê jî nebî. Ev şarayê zê akir zêrav. Bi rastî û li bo me meşrû avê jî çêkirde besî atil e maalesef kes wê napirsî. Belê. Wekî tir Seyda bijîn xêr û xêratê di nava bijîn gundê Zêrave de li devera Surçiyan. Belê. Îstîfade yanî hin jî dibînin li vî berhemê. Erê wela Seyda erê wela. Mesela yek dî xêrêke caneke jî ku ji te tewze ser gundê xirîke. Li xastin li mewlûda Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem dê du sê heywana ku ji nava yek hin dua dê tewze ser gundê kin feqîr dir bi xwe re têr goştê xwe her çend ke bên diristine bes ke feqîrê jî têr xward mena xêreke ezîm e. Bena bi çi minasebetê bi minasebeta li dayikbûna Pêxemberê me aleyhisselam. Belê, am sêda min behsê hindê bike ku li roja Mewlîd Nebewî ku di nava gundê Surçiya de yanî hing pazî dikene xêr ew çi mesele sêda? Wela seyda ev heme mihebeta pêxemberî ye zêdetir sallallahu aleyhi ve sellem. Belê. Belê bînerên hêja û xweştêvî, bînerên kanalê Badînan, bi vî ayê çandê ku di Evrika xwe de em şerê me xizmeta wekî bît. Evrike jî em li dîwana mamostayên gundê Zêrave li devera Surçiya ku hevsinûr e li gel Hewlêrê. Bi vî çend em şerê me xizmeta bîneriya hewên hêja û xweştêvî kiribîtin di nava vî gundî de. Ji vanê me bimînin li gundekî tir û cihekî tir tayî demî xwe de harîkar û piştevanê hemû layekî bît.